Endamê Komîteya Rêvebir a PKK Duran Kalkan bû mêvanê bernama taybet ya Medya Haber. Duran Kalkan di bernamê de tecrîta li ser rêber Apo, tekoşîna li dijî tecrîtê, berxwedana gerîlaya ji Zapê heta Dêrsimê li dijî dewleta Tirk a dagirker, hevkariya pedekê ab dewleta Tirk re û salvegera çilemîn ya çalakiya Rojiya Mirînê ya çardê tîrmeyê nirxand. Bernama taybet îro bi dema Kurdistanê saet 17:40 de di radyoya dengê gel de. Jinavên Danûçeyan a radyoya dengê geldan başgodarên hêja îronehê tirmehê 2024 sêşem li Brükselê saet 13 li Amedê 14. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçe. Parêzeran ji bo biçin îmraliyê serlêdan kirin. Dêrên Kurdistanê li herêmên Zap, Xakurkê û Heftanî gelek çalakî kirin. Parti û rêxisên siyasiyên li Kurd û Suryanî di dijî dagirkeriya Bangalêzê kirin. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiye gelek kes hatin bin çavkirin. Dubareden başgodarên hejam dest bi ber firêya nûçeyên xwe dikin parêzeran ji bo biçin îmraliyê serlêdan kirin. Ji parêzerên Büroya Hewkaya 7 salê Susan Akipa, İbrahim Bilmez, Cengiz Yürekli û Emran Emekçi ji bo hevdîtina bi müvekkîlê xwe re rêber Abdullah Öcalan sêr li ser dozgerê Komareya Bursa û Müdûriyeta Girtika îmraliyê dan. Li heman demê de parêzeran ji bo hevdîtina bi girtiyên din ên îmraliyê tên ragirtin Ömer Hayri Konar, Hamidê Yıldırım û Beysa Aktar jî sêr li ser dozgerê û Müdûriyeta Girtikê dan. Rêber Apo di nava şert û mercengiran ên tecrîtê de tê ragirtin û ew bû çil mehin ji tu agahî jenayê girtin. Mafya hevdîtinê yê rêber Abdullah Öcalan û her sê girtiyên din em bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsîplînê tên asten kirin. Desthilatdariya Tirk bi peryodên 6 mehan carekê hevdîtina bi hinceta cezayên dîsîplînê asten dike. Li Gurîdê me müvekkîlê me ji sala 2014 ve dibin işkenceyê de ye. Ji parêzerên rêber Abdullah Öcalan, İbrahim Bilmez derbarê tecrît û helwesta CPT de ji Anêfera Axivî got me derbarê tecrît û işkenceya li müvekkîlê me de têkirin ser li deme me da. Mixabin 12 salin bersiv nedan me. Me berê ser li komserî û sazên netewêniyek bûyî neyê yên têkildarî mijarê jî da. Ji bo tecrîtê ji holê rakirin me di 29 Tirma 2022 de ser li Komîteya Mafê Mirovan a netewêniyek bûyî da. Ev sazî bi navê netewêniyek bûyî da rizandinê dike û li seranserê cîhanê erkdare. Vê saziyê di 6 Eylûna 2022 de daxwaza me qebûl kir û ji Desthilatdariya Tirkiye daxwaza tedbîrê kir. Tirkiye ev daxwaz bi cih neanî. Niha jî li Komîteya Mafê Mirovan ya netewêniyek bûyî doza me dewam dike. Em di vê baweriyê de ne ku Komîteya Mafê Mirovan a netewêniyek bûyî wê Tirkiye mahkûm bike. Parêzer Bilmez got me di 17 Gulana 2024 de ser li raportörê taybet yê li ser serxwebûna parêzeran, dadgeran û îşkenceya netewêniyek bûyî jî da. Me de nîşan kir ku mercên tecrîtê yên li îmraliyê îşkence ne. Li hemberî vê biryarê pêdengiya dewletan û saziyên di ser dewletan re ne bi temamî pêwendiya xwe bi meseleya Kurd re heye. Mercên tecrîtkirina Birêz Öcalan û çareseriya meseleya Kurd ji hevdû cudanî ne. Rêber Abdullah Öcalan hem ji aliyê gelê Kurd ve weke lîderekî tê dîtin hem jî di çareseriya mesela Kurd de aktoreke serekeya. Di sala 2012 de jî di pêvajoya çareseriyê de Birêz Öcalan yekser muhatap hate dîtin. Di vê birengekê eşkere bêgotin Birêz Öcalan hem ji bo dewleta Tirkiye hem jî ji bo gelê Tirkiye şanseke mezin e.
دمجار چارەسەریya mesela Kurd de xwedî nêzîkatiyeke ji dile û îradeya xwe heye. Ji bo vê jî kampanya azadî ji Abdullah Öcalan re çarêseriya siyasî ji pirsgirêkla Kurd re geleke giring e. Şansê Tirkiye nîne ku vê kampanyayê ji nedîtîve be. Eger Tirkiye ji nedîtîve be jî rastî bi vî rengî nîne. Ev kampanya zirarê dide îmaja Tirkiyeyê. Perspektîfên Birêz Öcalan elini ser çarêseriya li rûşata navîn hem li Ewropayê hem jî li cîhanê têne nîqaşkirin. Rêxistin û dewlet çi qasî xwe li berdeng bike jî raya giştiya demokratîk wê dengê xwe bilind bike. Eger ev kampanya bi xurtî dewam bike wê di demeke nêz de encamên erênî derxevin holê. Gerlên Azadiyên Kurdistanê li Herêmên Zab, Xarkûrkê û Heftanê dijî artêşa Tirkiye dagirker gelek çalakî kirin. Navên de ragihandûn çepemeniya ya HPG li ser çalakên gerîla û êrişên dagirkeriyê daxuyaniyek da. Li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zabê heftê tirmeyê saet 17:21 navbera 21 de li qada berxwedanaya girê FM û li qada berxwedanaya girê Cûdî bi çekên giran li dagirkeran hate xistin. Heştê tirmeyê saet 6:45 de li qada berxwedanaya girê Cûdî bi çekên ferdî droneyekê hate xistin. Ev çalakî ji alî hêzên yêja astarê ve hate kirin. Heştê tirmeyê saet 17:45 de li qada berxwedanaya girê Cûdî dest bi li dagirkeran hate werdan ku hewl didan bikevin çeperan û li bû tevyera dagirkeran hate rawastandin. Heftê tirmeyê saet 14:45 16 19:47 û navbera 21 de li qada berxwedanaya girê Amêdiyê bi çekên giran û nîv otomatîk li dagirkeran hate xistin. Heftê tirmeyê saet 6 serê sibê hetanî heftê varî li qada berxwedanaya girê Amêdiyê bi çekên giran li dagirkeran hate xistin. Dep li çeperekê hate xistin. Pêncê tirmeyê saet 9 de li qada berxwedanaya girê Bahar bi çekên nîv otomatîk li dagirkeran hate xistin ku ketibû nava li bû tevgerê hate rawastandin. Şeşê tirmeyê saet 16:20 de li qada berxwedanaya girê Baharê dagirkeran dema ku dar dibirîn û hewl didan bi cih bibin du caran bûn hedefa çalakiya bi çekên giran. Ev her du çalakî ji alî hêzermeyên yêja astarê ve hate kirin. Heştê tirmeyê saet 22 de li qada berxwedanaya girê Bihar du caran destê helîkopteran hate werdan ku hewl bidan hêzên xwe li qadê dînin. Di encama çalakiyan de helîkopter bêyî ku hêzên xwe dîne neçerman ji herêmê vekişin. Heştê tirmeyê saet 16:20 de li qada berxwedanaya Sêrgelê vîncekî dagirkeran bi çekên giran hate imha kirin. Heştê tirmeyê saet 18:40 de li qada berxwedanaya Sêrgelê bi çekên giran li dagirkeran hate xistin. Li Herêma Xarkûrkê çarê tirmeyê saet 6:15 de li girê Kordîneyê bi çekên nîv otomatîk li dagirkeran hate xistin. Mobeseyekê hate imha kirin. Çalakî ji aliyên hêzên yêja astarê ve hate kirin. Li Herêma Heftanînê Siyah Haziranê gerlên yêja astarê saet 10:15 de li qada kanî biyê bi çekên giran li dagirkeran xistin. Pêncê tirmeyê li qada kanî biyê yêja astar bi çekên nîv otomatîk li dagirkeran xistin. Êrişên artêşa dewleta Tirkiye dagirker ên bi teqemeniyên qedexekirî jî wiha ye. Heftê tirmeyê tunelên meyên li qada berxwedanaya girê FM carekê bi teqemeniyên qedexekirî hatiye bombebaran kirin. Êrişên artêşa dewleta Tirkiye dagirker jî wiha ye. Heft û heştê tirmeyê li Herêma Xarkûrkê qadên Şehîd Şerîf xenêriya jor kendekola çar caran li Herêma Garê qadên Çemrobotgî Yekmale, Derêşê, Spîndarê, Xêrê, Deşta Kafya 11 caran li Herêma Mêtîrayê qadên berxwedanayên Şelazê, Beşîlê û Dergelê çar caran li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedanaya girê Bihar carekî bi giştî 20 caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Heft û heştê tirmeyê li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedanaya girê Bihar û li Herêma Mêtîrayê qada berxwedanaya Serê Metînayê bi helîkopterên êrişê hatiye bombardman kirin. HPG Diyarbakır li Zapê du gerîla şehîd bûn û got bi kurahiyên xwe ya di felsefeya apoyî de di nizm û kesayetên xwe yên gihîştî ji hemû hevriyên xwe re bûn mîlîtanên mînak. Gerîla Canfeda Soro û Canfeda Afrîn çarê tirmehê li qada berxwedanaya Sêrgelê şehîd bûn. Navên de ragihandûn û çepemeniya HPG bi daxuyaneke şehadeta wan ragihan.
Tekildarî Nasname û lêhengiya wan de ev agahî dan. Li dijî êrişên dagirkeriyê li herêmên parastinên yer medya berxwedaneke destanî tê meşandin. Mîmarên vê berxwedana dîrokî, Canfeda Soro û Canfeda Afrîn her kêliya xwe bi berxwedanê hûnandin. Ji bo azadiya gelê xwe bi terzeke fedayî berxwedan dijmin û ispatkirin ku ev ê ti carî rê nedin xiyanetê û dagirkeriyê. Wek mîlîtanên fedayî yên Apoyî xeta têkoşîna ya ciwanên Kurdistanê diyar kirin. Di serî de em ji malbatên hêja yên hevriyên xwe ji tevaya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Soz didin ku têkoşîna ku wan devrî mekerî bigihînin serkeftinê û bibin layıqê wan. Nasnameyên şehîdan wiha ye. İdris Çınar, bi nasnav Canfeda Soro, navê dayîk Emine, navê bav Hüsnü li Elihê ji dayîk bûye çarê tirmiha 2024 li Zapê şehîd bû. Mehmed Ekrem Şêxo, bi nasnav Canfeda Afrîn, navê dayîk Meryem, navê bav Ekrem li Efrînê ji dayîk bûye çarê tirmiha 2024 de li Zapê şehîd bû. HPG li ser sekin û têkoşêriya şehîdan jî vê nirxandinê dike. Şehîd Canfeda Soro li Batmanê di nava malbateke ji Aşîra Hebîspînî de hatedine. Hê di zarokatiya xwe de bere xwe da têkoşîna azadiya Kurdistanê. Bi êrişên çeteyên Daişê re sala 2015 de tevlî nava refên gerîla bû. Di demekekên de xwe profesyonel kir. Li qadên şoreşê li kêleka gelê xwe tevlî şer bû. Piştî ev erka xwe bi awayeke serkeftî bi cîhanî cardin vegeriya çayên Kurdistanê. Bi coş, moral û kêlecaneke mezin bere xwe da xebatên pratîkî. Herî dawî çû herêma şehîd delîl a Rojavayê Zapê. Ji bo azadiya rêbera Po gelê Kurd bêyî dûdilî canê xwe feda kir û tevlî karwanê nemiran bû. Şehîd Canfeda Afrîn ew jî di nava malbateke welat Parêz a ji Efrînê dayîk bû. Mîna her ciwanên Kurd wî jî dagirkeriya li ser welatê xwe qebûl nekir. Tevlî yekîniyên berxwedana Rojava bû. Ji bo tola şehîdan helîne Efrînê bişîne berê xwe da nav refên gerîla. Yekser berê xwe da qadên şer. Li herêma Zapê bi coş û kêlecaneke mezin tevlî xebatan bû. Têkoşîna xwe roj bi roj mezin kir û derbên geran li dijmin da. Çarê tirmeyê li dijî dagirkeran şerekî mezin kir û fedayîtî berê xwe da çeperên dijmin. Bi hevalê xwe Canfeda Soro re gihîşt şehadetê. Partî û rêxistirên siyasî Kurd û Suryanî dijî dagirkeriyê banga lezgîn kirin. Nameya vekirî ya partî û rêxistirên siyasî Kurd û Suryanînên Komîsyona Têkiliyên Derve ya Keneke li ser navê Komîteya Dîplomasya Hevpar hate nivîsandin ji Komara Erebî, Iraq, Sûriye, Konseya Awropa, Amerîka, NATO û netewên yekbûyî re hate şandin. Nameyê ku banga rawasandina dagirkeriya dewleta Tirk dike wiha ye. Pela Bihara Erebî di sala 2011 de dest pê kir û heta Iraq û Sûriye belav bû. Dewleta Tirk xwe ji vê sûd bigire û hêviyên xwe yên mîsakê millî bicih bîne. Mîsakê millî beriya 4 salan hate ragihandin û herêmên Bakurê Iraq û Bakurê Sûriye weke erka xwe dibîne. Serokkomarê Tirk Recep Tayyip Erdoğan eşkere dibêje Heleb, Musul, Silêmanî, Kerkûk, Şingal û Behdînanê di nav sînorên mîsakê millî de ne. Serokê Partiya Netewperestên Tund Rew MHP Devlet Bahçeli jî eşkere dibêje Kerkûk bajarê heştû diyemîn û Musul jî bajarê heştû siyemînê Tirkiyeyê. Dewleta Tirk bi çeteyên girêdayê xwe di sala 2014 de xwest Kobanê dagir bike. Piştî têkçûna çeteyên Daişê artêşa Tirk dest bi êrişên dagirkeriyê kir. Efrîn, Serêkanî û Girêsipî dagir kirin. Bi maskeya ez li dijî PKK şer dikim êrişên dagirkeriyê pêş dixe. Bi zêdekirina baregehên leşkerî li Başûrê Kurdistanê bingeha dagirkirina Dewleta Federe ya Iraqê amade kirine. Artêşa Tirk herî dawî bi hezaran leşker û 300 tangan 30 kilometre kete xaka herêma Başûrê Kurdistanê û xwe wek xwediyê herêmê dibîne û kontrola nasnameyan dike. Ev yek baweke eşkere binpêkirina hukûqa navnetewî û binpêkirina peymanên navnetewî ne. Ev êrişên Dewleta Tirk rasteres bandorê li siyasetê global dike. Em wek partiyên gelên Kurdistanî ji bo sekinandina vê dagirkeriyê di serî de bank li desthilatdarî hêzên global dikin ku destûrê nedin dagirkeriya Dewleta Tirk û ji bo çareseriya siyasiya pirsgirêka Kurd bikevin nava liv û tevgerê de.
Çalek vanek herema Behdinayê bi navê Amed Pîran bi dîmeneke bersiv ve axaftinên Mesrûr Barzanî da. Amed Pîran dibêje Mesrûr Barzanî xwest xelkê herema Kurdistanê fêrî kerametê bike. Mesrûr dibêje keramet ne mûçe ye axe lê wî bi xwe nekariye vê axê biparêze, yanî keramet ne parestiye. Amed Pîran di dewama peyama xwe de ji Barzanî re dibêje bi alîkariya te û partiya te biryara Tirkiye ji sedî heftû pênc duhokê dagir bike. Em dizanin îro ji zabite heya gundên Barzan ku cihê bav û bapîrê te ye Tirkiye bi tevahî serwere û li wê herêmê Korek Telekom biriya nameyan weke xaka Tirkiye penasê dike. Gelo bi vî hawayî keramet nehatiye ji destan. Kerem dike vê kerametê vegerîne. مسرور بازانی ویستی خلق یارمی کردستان فیر کرامت بگا که کرامت لموچه دانیه باشه گیری مصرو که حکومت کرامت لموچه دانیه او شتی جنابت خود ادعای بوده که کرامت لخاک دایا باشه جنابت نتوانی و او خاکه بپارزی که نهوی لیدنی کرامت که واتا کرامت نپارز را باشه للان جناب دانوه فرمون او کرامت بگرن و جنابت دزانی سبرابراتی جنابت به چاوساخی ام پارتی و یعنی سرکرداتی لیده کن ترکیه قول وای 75% دەڤەری دهۆک داگیر بکە دەزانی هەژمونی تورکیا ئەمڕۆکە لە هەرێمی کوردستان دا هەر لە زاویتەکە دەرباز دەبی حتا دەگەیە گوندی بارزان کە گوندەکەی جەنابی خۆتە باشە گوندی بابووباپیرانی خۆتە تورکیا هەژمونی ئەوهای بەسەرە یعنی کوڕک تەلیکۆم بەڕاستەوخۆ دەڵێ بە خێراتی بۆ نێوخاکی دەوڵەتی تورکیاوە باشە ئەرێمە کرامەتمان لەدەست نەدا بەم شێوەیە جەناب فەرموو ئەو کرامەتەمان بۆ بگەڕێنەوە باقی ئێستا گوندی گوهەرزێ لە ناوەندی گوندی گوهەرزێ تۆ باران دەکرێت جەنابی سەرۆکی حکوومەت مەسرور بارزانî ئاخرا و کەرامەتە لە چێن دەرە بۆ نایە باسی ئەو کەرامەتەمان بۆ بکەی بۆ نایە ئەو کەرامەتەمان بۆ بگەڕێنیەوە هەرێ لە گوندی بەرچی لە گوندی گوهەرزێ لە منتیقەی ئامێدی و شیرازێ هەمووی بگرە لە دەڤەری بەرواری باڵا بگرە لە گوندی باپیرێ بگرە ئێستا هەموو بازگەی تورکیای لێیە باشە بەرنامەی تورکیا وایە 75% ئەم دەڤەری دهۆک داگیر بکە چۆن ئێوە لە کاتێکدا دێن بۆ خەڵکی دەڵێن کەرامەت لە موچەدا نییە کەرامەت لە خاکدا علی نیامی گوت ئەمە هەلوەستێکە جدی لە دژداگیرکاریە دەوڵەتا تورک نیشان بدەن لە دەربارە هەلوەستا پارلەمنتۆ یا لە بەرامبەری عێریش و داگیرکاریە دەوڵەتا تورک de ئەندامê کۆمیسیۆنە ئەولەیی و پاراستنê ya Parlemento Iraqê Ali Naimî ji Ajansa Rojnivîsra axivî Alî Naimî diyar kir ku ew ê îro Komîsyona Ewlehî û Parastinê ya Parlamento Iraqê li ser êriş û dagirkariya dewleta Tirk a li ser xaka herêma Kurdistanê û Iraqê bicivîne. Naimê got wê civîna îro taybet li ser dagirkariya dewleta Tirk û bandora wê ya li ser serwerî ewlehî û aramiya xaka Iraqê be. Wê komîsyona me helwesteke cidî li beramberî destdirêjiyên dema dawî ya dewleta Tirk a li ser xaka Iraq û herêmê nîşan de ku di encamê de bi hezaran malbat koçber bûne. Naîmê dazanin ku ew ê piştî civînê pişniyarên komîsyonê ji bo erêkirin û bi cîhanê pêşkêşî hikûmeta Iraqê bike. Naîmê got em ê bangê berpirsiyarên hikûmeta Iraqê bikin da ku rastiyan eşkere bikin ka gelo ev operasyonên dewleta Tirk bi agahdarî û razîbûna wan pêk hatiye yanna. FCDK kawa li dijî dagirkeriyê banga xwe pêşandanan kir. Federasyona Civakên Demokratîk a Kurdistanê a kawa FCDK kawa tekildar êrişên qirker ên dewleta Tirk û piştgiriya PDK û Iraqê li başûrê Kurdistanê dike daxuyanê weşand û banga seferberiyê li gelê Kurd û dostên wan kir. Li daxuyanê de hat ragihandin ku gelê Kurd dibin êrişa topyekûn û rejima Erdogan faşîst ye ku piştgiriyê ji dewletên herêmê û nokerên xwe yên herêmî ve werdigirin. FCDK kawa diyar kir ku artêşa Tirka faşî ji bo başûrê Kurdistanê ji mirovan xalî bike ji hewa û bejahî ve bombeyan li gundan dibarîne û piştgiriya PDK êrişî destkeftî û azadiya gelê Kurd dike. Li daxuyanê de hat gotin dewleta Tirk dixwaze başûr şengalê dagir û îhlaq bike mîna li Efrînê kir dixwaze qir bike û bank li gelê Kurd hat kirin ku wan êrişên qirker û dagirkeriyê têk bibe.
Rüye navxoyê xıyanetê Rojnavan Atakan Ararat di nivîsa xwe ya îro de dibêje PDK li qadê serkêşiyê ji dagirkeriya Tirk re dike û wiha dewam dike. PDK xwe spêrê dijmin û ji ber vê jî Tirkiye bi hezaran leşker bi sedan tank li başûrê Kurdistanê bicih kir û gelek baregehên leşkerî jî ava kirine. Dewleta Tirk di çarçoveya dagirkeriyê de heta niha zêdeyî sed gundî vala kirine û bi PDK re gefa valakirinê li 600 gund dixe. Ev jî tê wateya ku Barzaniyên başûr pêşkêşî îlhaq kirina Tirkiye kirine. Rojnavan Atakan Ararat dibêje di navbera Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî de şerê desthilatdariyê heye. Ev şergihaya qonaxê ku kuştinên siyasî têne kirin. PDK ji sedema lawazbûna xwe siyaseta xwe parastina bi dijmin dimeşîne. Lê dewleta Tirk ne ji bo parastina desthilatdariya PDK ji bo ku eyaletên nû bixe Tirkiye ve zêde bike ketiya nava lêvû tevgerê de. Barzanî dixwazin bi tinekirina PKK re li ser desthilatdariyê bimîne. Lê ew xwe dixapînin. Geşedanên li herêmê nîşan didin ku artêşa Tirk pêkanînên îdarî yên cihên di destê hêzên PDK de jî girtine bin kontrola xwe de. Ev jî tê wateya ku gav bi gav de factoya serdestiya hêza paramîlîter ya Komara Tirkiye derbikeve holê. PDK pereyên mezin da hin saziyên Iraqê bi devên fermî têkildarî meseleya şawatan yeneke PKK hedef nîşanda. Lê yeneke got di destên me de wêne û dîmenên Daişiyên ku PDK anîne başûr hene. Ev gotin bû sedem ku Nêçîrvan Barzanî paş re gav bavêje û got ispateknîne ku yeneke wisa kiriye yê ku şewat derxistiye PKK'ye. Ev hewldana kirimnizekirina tevgera azadiya Kurdistanê bû. Nêçîrvan Barzanî xwest yeneke bikişîne aliyê xwe. Mesûd Barzanî jî li Baxdayê ji bo dagirkerî li ser navê dewleta Tirk lobiyê birêve dibe. Ev yek jî geşedaneke cuda ye û bi destê Mesûd Barzanî pêş dikeve û armanca Mesûd Barzanî jî desteserkira îradeya xelkê Şengalê ye. Belêgodarên hêja min haberê xwe bidin Şengalê İbrahim Êzîdî bi me re ye. Dembaş heval İbrahim. Dembaş çava. Gelek spas dikin heval İbrahim rewşa dawiya Şengalê piştî êrîşan çiya rewşa birîndaran her wiha çawa ye. Melê li serî de hemû êrîşê li ser ragihandina azad têne kirin serî de Şengalê û dervê Şengalê jî em wan êrişa şermezar kin. Ev êrişê ku têne kirin taybetî li ser Şengalê yenî ne careyek emîne ku ser dezgehê ragihandinê êriş hatiye kirin. Yekemîn êrişa dewleta Tirk ku li ser Şengalê pêk hat 24 Nîsana 2017 êrişên hewayî li ser saziya me ya ragihandinê ya çira emê pêk hat duê demê de yani tînê zererê madî çêbûn her wisa 2017 de hemberî hevala me Şehîd Nûjen Erhan ev êriş pêk hat ji aliyê PDK ve hevala me wê derê şehîd bû. Herî dawî jî do li aliyê Şengalê hevalên me çapemeniyê rastî êrişekê hatin ev êrîş ji hev nequtin bi yek armancê bûne. Di serî de ez bibêjim yani birîndar rewşawan di dojwan baş e. Hema yek ji wan rewşawî heya niha giran e li bin çavdêriya bizîşkî de ye. Ew rewşawî henekî giran e em jî dişopînin. Wekû di her du hevalê me dî rewşa wan baş e. Adî ez dixwazim wê jî bêjim. Yani tişta bêş awa taybetî dema ku hevalên me hatine hedefgirtin yani ji bo salvegera fermanê karî dikin. Fermanê bigirin çibûna wê derê. Belê heval İbrahim helwesta rêveberiya xweser li çi ye li dijî van êrîşan? Yani wek rêveberiya xweser do wek wisa lezgîn daxuyanek hate dayîn lê cihê ku bûyer çêbûye û ev êrîş wekû li ser îradeya xelkê Şengalê êrîş wisa binavkirin. Hema bi vê ketine sînordar namînin wek rêveberiya xweser îro jî saet 5 li navenda Şengalê ji bo piştgiriya ragihandinê her wisa li dijî êrîşên li ser
گشتی باشور کردستان و عراق و داگیری دولت ترک مشکی گرسایی و بیت لداخستن جخوا یعنی تیزانن جی ایرشن دولت ترک بسالای دامت کن ده ما دوان دمین داویدا پشتی کو بپده کرا لحف کرین پرانیا آخا بهدینانی داگیر کرینا لسر شنگالی جی اف ایرشا کل همبری راگهانی هاتی نیرینا ما وگروش نماوان اف دسپیکا پیواجوی نویا لشنگالی بله جبر یعنی هدف گرفتن راگهانی هنکی مجاری دن جداتره حوالی من هاتنه هدف گرفتن جی یعنی راستی جی انسان بیگناهن یعنی امکار نوسا بجن انسان بسیطن هاتنه هدف گرفتن اجبار وکی جی ام دبینن هدف گرفتن شخصی که زیاده تر وک سازیا را گهاندن هاتیا هدف گرفتن یعنی هدف نه او بیا کو کسی که نوچگهانه گیانجی اندام کی را گهاندن بگنه هدف گشتی را گهاندن اراده گل هاتیا هدف گرفتن ایش به شوازی ام شروعات کن آتیجی یعنی وقت برپرسن که خب نوی ازدیا دنیا خواهی کرن چه کوتا ازدیا به اندامین ازدیا کل پارلمانتوی نه اندامین ازدی کو لانجمن پاریس هم موسیله حتی نگین هات دنگ خانه کرن یعنی الهمبری وان ایشا بدنگین یعنی او کس بدنگ گله ازدی بدنگ خالکشون گاله او پست ورگتینه لپارلمانتوی نه لانجمن پاریس هم موسیله دنگ خانه کرن بسیاری دا ام سپاسیا همو روشنامه‌وان لشنگالی داد که نجبر براستی هلوستوان باش بویا مثلا که نه برای ساکنین و بریاره ویرو ساعت 4 همو روشنامه‌وان شنگالی جدر ویوان روشنامه‌وانی که دنوا سیستم راگهاندن آزاد جی خود گیرش در ویوان جی و به ایریشه که وی داخوانیا و ویرشا لسر راگهاندن شرمازار بکن بله جه امیجی و داخویانی امیجی بشوپینن امگلک سپاس دکن روزنامه‌وان ابراهیم ازیدی جشنگال راهگیاند قوت بدن باش حوال ابراهیم باش سرچاو گلک سپاس نها بری خود دیدن باشور کردستان روزنامه‌وان بوتان گرمیانی بمره حوال بوتان دن باش دن باش لاورس گلک سپاس لاورش مجی حوال بوتان گشتدان داوی لباشور کردستان چنه و هر وها راگهاندن باشور داگیرکریه دولتات چوا دده هلوستا جواک باشور چوا کرم بکم تگو دردکن بله مخابن وکی روژی دزانن دوان روژین داوی دا طیبت دوان 20 روژین داوی دا برای من دگوت متسی خطری داگیرکری هیلی سر باشوری کردستان اما راست و راست ارتشین ترکا داگیر کرد به چک و سلاح و به عربین خوی زرخی و سلاح گران و به تانک و توپ و به درون و هلیکوپتر راست و راست کتن ناف اخا باشوری کردستان و داگیر کری باوری که فرمی دست بکر لسر باشوری کردستان و لگور آمار و زانیاری ناف روژن بوریدم حتی انها پتیج صدی 75 آخا بهدینان و یا گریدای پارزگاه دوک حتی داگیر کرن جالی دولت ترکیه داگیر کرن و به هزار اسکر لور بزی کرنه و دوان روژین بوری دا زده تری سیاست عربین زرخی و تانک و توپ در بازی بهدینان کرنه نه چه متینا حتی دوت پیس کرن و لگل گندن دور آمیدیه اسکر کتنن اف گنده دار زوری گند بالا دکن و ملت تهدید دکن لسر ریا بازده کنترل سیطره چکرینه و لپسین لخلقی حریم دکن و آنها جی از بورا داخلم زوی زارو دارستان آمیدی دشوته جبر بمباردمان دولت ترکیه داگیر کرد گندین مجه کفنه مجه سپینداره دیرشه و گرگاشه هر روش دشاوتن و تیم بمباردمان کرد و جه دیرلوک بگره حتی دیگه جه برادوست لسیدتا روزانه بردوامی تیم بمباردمان کرد
و گوندی وان تین شوتاندن یعنی لگور امریکی رختا سیتی امریکی حتی نها زدتری صدی حشتی زوی زارن کشتوکالی و دارستان نافچه بر ایریش و بومبردمان دولت ترک حتی شوتاندن بله یعنی روشکی او سایه که مروف دکاره بیجه داگیرکاری کتی کورایی آشوری کردستان و کتینا باجاران ایدی سر سنور درباز کریه یعنی تشکو عجیبه بدنگی حکومت هم حکومت حریم کردستان هم حکومت عراقی و مخابن وان ادشاجی به افکاریا راست و راست یا پارتی دموکراتی کردستان پدکه تیچه و زیروانی و پیشمرگی روز و چکداری وان به جلوبرگ پیشمرگه و به ناو پیشمرگه تبلیغ داگیرکاری بون لسر آقا کردستانه و ایرو پارکی سرکی نجوه داگیرکاریه و چاساقیش با دولت ترک آداگی کرد که مخابل اما یعنی عجیبه لهر ولاته که دن با ویغشه و اینها شرکی کرمی، شرکی فدایی، شرکی شورشگری حتی با اعلان کرن جعلی حکومت به جعلی هزین اجتماعی به یعنی اوقاف هزین چکدار به باشوری کردستان گریدای حکومت هنه و متدخون و لرخیوانجی هزین آرزوان سنوری هنه هم گریدراوی عراق اما تحلوسته که وامینه حتی نهاجی دنگک جوان در نکتیه مخابل لگور نیلدوان رایدان امریکا جیبه اویلی شدایی کریم کنه حال سر باشوری کردستان دمشه به هماهنگی و به هفکاریا هم حکومت حریم و هم حکومت عراق جی شده به تایبتی رایدارین پدکه کنه ها دست دانی نصر حکومت حریم کردستان جی لور در صلاة یکم او بله بوتان گرمیانی هم گلک سپاس تکن بو نرخاندنه ده گلک سپاس دن باش خواد به دن باش لاورس Pelegodanên em bin û çên xwe berdewam bikin askerên Tirk teror li ser gund û gundiyan meşandin îşkence li zarok û jinan kirin artêşa Tirka dagirker vê spê bi hêzeke mezin bi ser gundê Marînê de girt berê wan li Abdulkerim Aslan û birayê wî Ridwan bû ku derheqê wan de biryara girtînê heye lê ji ber ku askerên Tirk ew li malên wan nedîtin êrişî zarok hevjin û dayîkan wan kirin kurê Ridwan Aslan ê 15 salî hevjina Abdulkerim Aslan Gülperi Aslan mêvana wan Nergiz Okan hatin birçav kirin Gülperi Aslan û kurê Ridwan 15 salî paşê hatin berdan lê Nergiz Okan û Jnuj girtigê derket hêjî di bin çavan de di dema binçavkirine de askerên Tirk îşkence li kurê Ridwan Aslanê 15 salî kirin dayîka Abdulkerim û Ridwan hevsê de Aslan jina bi navê Zekiya Aslan bi vî rengî qala hovîtiya askerên Tirk kirin سريمة كلنا داس اختيارك بريسي بحدانا من قضيتك وتتشتي ما وخبر قوتنا ما وزاروكي ما كش ما الدنيا إيدكية طاربي عالمي خدي جوارا نهلي نقنا مالا تتشتي ما سرهم لهشتن خدي زاروكي ما كشتن بوم بيركي نوير أبو بيشتغلي أشون قولا وما بيكوركي تشكيو بهاتنا من بيت فنجي دانا مقو هر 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 تدقو عراق وخوارنا هيا كيف هزيتشكم تتشتي ما سرهم نعم قد قريت قصتيات فا خانيا فا ودا نتحمى بيتنا عريو وهذا الدافع ما ورنجيبو بالخان صرت عليها لو كريما ورنجيبو أفتشد صلاة خويني ليدان إيما دي تيف ده صلاة فيناليا لسويت وبيركوبو ليدان ما دنديني وهبونا إيمانا وهبو أم قلاد المبهر حتى باخديها واضح لا والله عيشي براسة نعيشي سنة كركي باص الصالي ولا فيه لك كنت في فوري ما بكاري سنة ما أمهات نبوابم قبابج نستوى ولول ما جي كرين سخيف كرنا ما تعدل مكرين ما كاري سنة يقول ما بنعيشي دولتها بعيشي كافستانية
بيدك وكما اختيار شلون بزاروك بس خيفات بكنيدا ما ميتشكن هم خدت على دانه باني نهلي والله عم بيكون ديدنا زيدي ماراب وتوبيش كابي بنينا ما كاتش ما تخوازن چش ما تخوازن كاتش ما تخوازن چل دور مدينه اب 1000 سالي بسر ما دقرين چل دور مدينه 19 کس هاتن بن çavkirin de çarçöyle pirsineken avenda İstanbul hatiye despekinin dele İstanbul'u Sakarya biser malanda hat girtin. Hatiyarkenin gute encama serde girtin andeli Sakarya biser maleke dele İstanbul eji biser çarde malanda hatiye girtin. Bu hatana 19 kes hatın bın çavkirin. Ladi aliyetin serisi beydi serde girtin malan elinavcıya bağcılar o esenlere de Erhan İvrendi, Salihe Gür o Ayşe Gül Sakalı hatine bın çavkirin. Yenko Agir Berdamava'ya arteşa Türkiye ve Neyinvi hatın parvekirin ajansa Mezopotamya ve Neyke Geliya despekinar şavat alihereme ve şantku 18 Haziran operasyon despekir و حتی 22 Haziran بر به بجای ناوچه کرجوس که برفره بو دوینه ده برنگ که اشکره تیدیتین کو جه هلیکوپتر بمبت باراندن کو دبسده ما شواتک مزن د 22 Haziran ده لگوند بلخشه هلیکوپتر بمب باران دیگه و شوات در دیگه و شوات ریل بر تخریبات که مزن و دیگه لشکر دستور نادن شینین هرم مداخله شوات بگن و شوات دیگه هیچ نوا گنجی شوات 23 Haziran de pişti barana lehereme bariye ve mriye. Kolberek hat kuştun, heş kolber jibirin darbun rojnine konuçe gule barankina kolber u kasıpkaran ajali hezen İran'e ve naibi histen. Duji dencama erişa hezen İran'e de kolberek jana xoji desta heş kolber jibirin darbun. Liguri nuçe komele mafemru bana Kurdistan'e duhlu devera sinur ya birveşkan agireday bajare bane ya ruşate Kurdistan'e hezen İran'e guleli kome kolber u kasıpkaran baran. Dencame de valatiye bina ve Nevit Haseni 22 سالی بریندار بو لگوری همان نوچه دوهل devera sinure ya hengeşal abane careketen hezen İran'e gulele kome kolber baran jiber gule barane kolberek bina ve Redwan Reşidi ji linge xwe birindar bu her vahat yarkerin ku duhel devera sinure ya nefsut al parezga kırmanşanji hezen rejime gulele kome kolber baran diye dencama gule barane de kolbere bina ve Eyüp Muhammedi jiyana xwe desta و 6 کلبرین دنجی بگیرانی بیریندار بونه. لهولری دنابرا پاریزوانن کمپانیک او شوفران دا شرقه و می دو کس جانا خوش دستا یک کس بیریندار بو لگور آگاین هاتنه بدست خستن ویسی بهیل بر پارزونگه ها پترول یا کمپانیا کار آل باجارو که کویرگوز یال نافچه خبات آسر به هولری جبر سیره یا تانکرین پترول دنابرا پاریزوانن کمپانیای او شوفران ده پوچون درکت هات گوتن ده انجام پوچونه ده دو کس هاتنه کشتن او کسک جبی گرانی بریندار بوده. بله گودار نهجام منو چه نیر و پیشکش کردن جبوی گودار که نوه سپاس دن باش.